Di hilbijartinên şaredariyê de hûn ê raya xwe bidin kîjan partiyê? Walla ez ê raya xwe deme demê. Ez kurd im bi hendî dê demê. Tu yê bidî kîjanî? Ama ez jî dê berê xwe deme îmana xwe. Li gorî îmana te tu yê bidî kîjanî? Ya Xwedê bala xwe ji min veke ya. Êdî bêje. Ez jî dê deme wê ya te da. Wê ceva dê kurî bêje. Navê jî hema dikarî bêjî? Navê ma tu neşî Dema hate pê. Dem bêje. Demê. Spas. Abo tu yê bidî kîjanî? Dî reya ya gizliye. Pişta perde em dê havêjîn. Ewê gavê ez û wijdana xwe. Ez zanim xwe dê demekê. Ne, ez ji kesê re nabêjim. Ez çu însanan re nabêjim. Wê gavê ez zanim ez ê demekê. Xwedê ez çi ye nizanim hêj. Erê wele ne wele canım teşekkür ederim. Ez baxemsiz im. Ez deme dem Partiyê. Partiya me ye bi hendê. Dem. Dem Partiyê tesî yok. Em di her dere partiya xwe. Partiya me kî şike dem. Dem Partî. Çima Dem Partî? Dem Partî bo me çêtir e. Yanî îrada me ye. Îrada gelê Kurd e. Ya eyn baş vê gavê bo me ew têtin. Em ê dane xwe part. Navê partiyê dikarî bêjî? Ya man wê partiya me em in îdî. Tu yê bidî kîjanî? Xwedê niha em neşin açıklamê bikin îllahî em ê dene filan partiyê. Em dê duşunmiş bibin. Dem Partî. Bi îrada xwe, bi gelê xwe, bi miletê xwe. Bi hendî Dem Partî. Em îrada xwe nadane para. Bi hendî em îrada xwe Culemêrg ya hemû ca belî ye. Dem Partî ye Selahattin Demirtaş. Dem Partî. Ji bo çi Dem Partî? Dem Partî dem dema xwe dema namîsta xwe. Ma ew didene me, nadene me ez nademe wan. Wala qerarsız im şu an. Yo ma belî ye. Ez Kurd im. Dikarî navê partiyê jî bêjî? Ez Hadepçî me. Hema rastî ev e yanî. Ez bo çi xwe bixopînim? Gelo kî dizanît ka ez kî me? Ez kengî ji dayika xwe bîme, li jêrî me, li jorî me, Kurd im, kevnar im, Zerdoşî me, bab û kal da Êzidî me, ez qewmê Arî me. Pirseke geleke ne baş e te kir. Çimkî em berahîke me deren dem Partî. Wellahî ez nizanim. Çima nizanî? Nizanim. Tu yê bidî kîjanî? Xwedê me pêl e. Dem Partî. Ma Dem Partî, Dem Partî partiya me ye. Xwedî li welatê me, xwedî li axa me, xwedî li namûsa me, xwedî şerefa me derdikeve. Çimkî em HDP'lî ne. Nademe çi kesekî. Naçime sandiqê. Keyfa min wesa çi tê. Reya me bi belî ye, reya me ya HDP'ê ye. Dem Partî. Dem Partî. Ber azadî, ber xweştî, ber hemî tiştî, ber aştî, Dem Partî. Spas. Tu yê bidî kîjanî? Yani reya me belî ye tabii em jî didin Dem Partî. AK Partî. Çima AK Partî? Rêyê dînî nin lewa ma roja duya heke de qayûm e tema em dê seçmiş. Walla partiya me belî ye ma rast e ya rêga rast. Dikarî navê jî bêjî? Em karin navê me belî. Em dêne demê. Belê. Te nizanim. Çima nizanî? Tema ez naxime van tişta. Ez Dem Partî. Çima Dem Partî? Xwedî partiya me ye, em dê denî ezmanê me ye. Tu yê bidî kîjanî? Dem Partî. Tu yê bidî kîjanî? Dem Partî. Dem Partî. Partiya me ye, miletê me ye, Kurd in, em hemû Kurd in zaten ewil mirov wê hizê bike, ji ber hemû deme Dem Partî. Dem Partî. Ez nadem tu partî dî walla ez rêya xwe bidem Dem Partiyê bidem xwe. Ez qerarsız im. Çima? Öyle. Xwedê CHP ji qe duşmiş nebim xidme kîşkî. Çima? Xwedê ji qe duşmiş nebim. Heta ki ez çime sandiqê paşê gû bizanim. Em rêya xwe dayne xwe. Dem Partî. İşte raya dilê mû do. Ma mû dê de ta kî hema dilê mû kî jî. Ma mû de ta xwe mû kî ye. Ya te kîjan e? Ya min jî de hema kî jî te. Dikarî navê wê bêjî? He? Navê wê. Ez naşê bêjim. Çima navê wê? Çimkî sakıncalî ye. Her kes ya dilê xwe bêjtin. Mû neşê bêjtin. Wenî ne? A işte esa mû neşê te. İnşallah Xwedê destê yê wan emînê bişê bike. Mû milete bike. Ez hez kem çözüme çêbî gelecek hebîtin. Mesela xweşiya keteyê dinyayê ezoniyê hebîtin. Gele nexweş e. Niha ez jî muxtara dayî me. Ez muxtar me. Ez jî muxtara dayî me. Gele se heqê jinkan rast in. Gele se heqê jinkan rast in. Jinkan eleşmîş dikin. Hez nakin ez a dayî bim. Wê yê jî ez wê jî bi xwe destek dixwazim. Bila jinî jî sekin. Heqê jinikan heye. Şer bila ji me qazanç çêke. Spas dikim. Tu yê bidî kîjanî? Belî ne kes. Yani Xwedê kete nesbî kî didem bû. Xwedê belî nîne hêj. Ew roj bila bê dem di duşunmiş bin. Niha? Niha belî nîne. Ez nizanim. Çima nizanî? Nizanim. Verê belî ye ya kam denekê verê. Belli ya dilê me. Bila cem me bîtin. Ma ev demê hêj belî nakin hêj heya me kamay. Sureka may sureka may niyeta min hêj belî nîne. Heta neçime ser sandiqê tu zanim ne waya. Ez ê çime ser sandiqê bîlgên min hingê dê çine wîrê. Ez kararsızım. Ez kararsızım kararsız. Ez keyfe xwe bêjim. Ez keyfe xwe. Keyfa te kîjan dixwaze? Ha? Hema qemşa piş perde les leşa ji loqam te. Evet. Öyle oldu. Em ê rehiya xwe den xwe hema. Ya te kîjan? Yo min yo min e hema. Karî navê bêjî. Navê karî bêjî. Yo me dem e. Ez dema demê wan ne Kurd in. Xilas. Mudena xwe mudena kî? Dene demê. Ê partiya me ye yanî neheqiyê ser me kuyla dê te kirin zaten ber yanî mesele ez nego jewrî ev ez 8 sal e destê qayyûma da zaten îrada miletê me dest danayne ser. Bi wê çendê rê xwe dene xwe. Vallahi kısmen nasip e. Nasip e. Vêga nizanî? Nezanim. Çi tu bê biryarî? Me karar neda vê gavê. Xwedê hen nizanim. Vallahi hen nizanim. Ez ê dema xwe ez ê demekê. Ya te? Ya te kîjan? Ez navêjim. Çima navêjî? Ez navêjim navêjim. Em hiç kararsızım. Belli nakerim. Çima? Vallahi sağ. Bila emînîtin. Ya me gizliye. Tay nexwe. Ya te kîjan e? Ma tu nizane. HDP HDP. Ma HDP. Hem didin HDP. Hem didin zimanê xwe HDP. Ez zanî bila hindekî huzûr û xweşî hebe. Tamam. Wala ez kararsızım. Çima? Kararsızım. Dem Parti. Çima Dem Parti? Partiya me ji ber Dem Parti. Dengê me kî ye? HDP ye. Yanî Dem Partî. Sonuna kadar Dem Partî. Her hebî her bijî. Evet sorun yine Dem Parti. Dem Parti. Ji bo çi Dem Partî? Ezmanê xwe dê bidem nadî çi bidem? Dem Parti. Dem eslê me ye. Ma bes nîne. Ma ne Kurdî ne. Vallahi hêja ne belû. Tu yê bidî kîjanî? Eno dana çi kes? No demê de. Demokrasi çi nîne, ne insanetî heye, ne demokrasi heye, ne çi tişt çi nîne, çi partiyan. Tê raya xwe bidî kîjan partiyê? Raya xwe hema dedem hecî partiya me heye yanî heme ev şibiye çî. Kîjanî? Hema ya partiya me ya baş. Kîjan baş e? Hema baş e, heme baş e, aynı bîdi. Em Dem Parti. Kîjan? Dem Parti. Çima Dem Partî? Dem Parti partiya me ye. Spas. Tu yê bidî kîjanî? Ez jî deme Dem Partî. AK Parti. Çima AK Parti? Ama ewa. En iyisi ewa başka. Tu yê bidî kîjanî? Valla ez dem kîj partiye em ara du tişta da sıkıştırmış kîne. Yani em çaresiz mane. Raxekî em AK Parti yek jî HDP. Yek ideoloji yek jî sistem. Tabii ki em çipkî nav jî nizanin gerçekten çare kararsızım.